Dem baş bînerên hêja, ez Elî Şingalî dê bi awayekî zindî xelekeke nû ji bernameyê Mohrkirin bo Heweyên Hêja pêşkêş kim. Li vê xelekê de ew doseyên kes xwelî nakete xwedan dihêne vekirin û dê çendîn babetên nû yên germ û girêdayî bi rewşa Êzidiyan ve êxne ber çav. Niha jî de em pêk ve kiçiktirîn şervanê Êzidî li çayê Şingalê nas bikin. Germ kurê Qasimê şivan wekî şervan li çiyayê Şingalê û hemî ciha û Solaxê û li mehwerê Lofa jî doşkeka 12 û nîv bû. Ev rastî jî nagihand me şerî DAIŞê dikir nagihandê sil çi silehê giran li ba me nîn bû weke doşka 14 û nîv û 23 nîn bû bîkeysî bûn qenasi bûn nagihandê tê ya me xwe nêzînkî kirbayê nagihandayê tê. Wan hawn habûn 23 habûn çi silehî te gulbal ba wan habûn. Ez wekî ne zarokê me ez xwe dibînim weke şebabekî li serê çiyayê Şingalê û ez berdewam li şerî. Kî ji sileha bîtir de te bîtir jê zanî te bîtir ew kir te bîtir? Bêhtir ji doşkayê. Doşka 12 û nîv. Tu çi dibîjî wan xortê Şingalê? Xortê Şingalê mişka şer kir li ber xwe dan, li ber halê xwe dan. Kesî harîkariya şebaba nekir li ji roja fermanê were. Roja fermanê tu li ku bûyî? Tu çawa çûyî nav wan şera de tu bavê xwe re bûyî çawa? Ez li mexferê bûm weke miqerrê wan ê ez esasî li çend tiştê we ku tê de hebûn sileh û ew û etat û ew wan. Yê şervan e. A Te şervan. xortê Şingalê çawa dîtin li şera de çawa gotin hol hola tawsî mere ka carê mere Wela xortê Şingalê çaxê dibêjin hol hola tawsî meleka gelek kêfa min tê jê re. Her kesekî Êzidî şebabê li malekê de bê ber xwe de neçe xaric, xarica pûç ez me re. Niha em çûn jî a pûç em ê çi li xaric kana. Belê ev jî kurê şervanê Êzidî Qasim Şivan bû. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihandbû ew kesên berpirs li ketina Şingalê dihêne sizadan, gelo çend ji wan hatîne dadgehkirin? Gelo ew fermanên bi serê Êzidiyan dihatîn ke bi serê miletekî dî dihatban niha nebûbûna beşek ji dîrokê? Gelo kê dê Şingal û deverên Êzidiyan avedan ke? Û xelkê wan devera Qereboka piştî rizgarkirinê, gelo çima Êzidî ji welatê xwe itrevin? Gelo gorên bi kom li Şingalê ji aliyê kê ve têne parastin û îdara hikûmeta Şingalê çend keç û jin û zarokên Êzidî ji destê DAIŞ rizgar kirîne? Ew hevrikiya di navbera hêz û partên siyasî de li Şingalê, Tête kirin li berjewendiya gelê Êzidî de ye yan jî bêrûmetiyeke himber qurbanîdana xelkê deverê ke ta bi harîkariyên mirovî têkilî siyasetê kirîne. Dê van pirsyara û çendîn pirsyarên dî arasteyî mîhvanê xwe kin ke nuha li stodya bernamê morkirin amade ye. Parêzer Rêzan Mîrza Beg tu bi xêr hatî ke tu mîhvanê bernamê morkirinê. Ez destxweşiyê li bernamecê morkirin dikim û stafê wê û bi rastî di maweyekê kurt de yanî kefte dilê hemû êzidiya de û ez bînim dengê feqîr û jarê têzidiya ye û awara ye. Spas bo bo vî bernameyê serkeftî. Belê kak Rêzan berî ku em behsa bi. Bînin ser basê van babeta hemûka bikin em dê me raportek jî heye û doran dê dîsa vegerîn dê behsa van hemûka ev babetên me gotîn û ev pirsên me gotîn dê daynûstan dîne ser kin. Belê temaşevanên hêja her wiha ma du mîhvanên dî jî heyne bi rêka têlefonê dê tevlî xeleka ma vê carê bin. Ew jî Qaymeqamê Qeza Şingalê Mihema Xelîl e. Her wiha Xidir Saleh Serokê Civata Avakar ya Şingalê jî dê tevlî xeleka ma vê carê bê. Piştî hatina DAIŞ û şer û û ji egerê şer û pêkdadanên nêvbîna hêzên Kurdî û çeteyên Dewleta Îslamî li Iraqê û Şam, bajarê Şingalê bûye bajarekî wêran û dîroka wî bi temamî hatiye têkdan. Dam pêk ve temaşey vê raportê bikin û morkirin dê berdewam bê. Bajarê Şingalê kevnar e û dîroka wî vedigeriye serdemên kevirînî û gelek cihên şûnewarî lê hene ke dîroka wan vedigeriye ser çerxê Hesûna 5200 salî pêşzayînî û gelek cara hatiye avakirin û xerakirin û dagirkirin û dûmahik car jî ji aliyê çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şam hatiye dagirkirin lê seyê heyva tebaxa sala 2014 û ji egerê şer û pêkdedana li nav beyna hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ de bûye bajarekî wêran û dîroka wî hatiye têkdan. Wele avakirina Şingalê tişt heye berî avakirina Şingalê. Qîç û jin bên rizgarkirin berî avakirina Şingalê. Cemaet ma bên avakirin bên rizgarkirin berî avakirina Şingalê. Ev tişt heme berî avakirina Şingalê. Bi 130 Şingal birine fêdaka me jê nîne. Niha fêda haka rizgar bû ba êxsîrê me hat banê paşî rizgarkirina Şingalê bo miletê me gelek aqinc bû. Wellahel ezîm ez dixwazim ev dera xerabî bê sûrkirin û bibê tarîxeke ji me re wek sey meha hejdî min pê çavê me bê. Li Micemîyet me yê Şemalê jî gelek mal hatine xerakirin, gelek cih hatine êwirandin. Bes hema em wek merkez esas bigirin. Heta niha jî DAIŞ mesafa heşt kîlometre ji merkeza Bêjêrî dûr e. Yanî hîç xeterî ser bajarê Şingalê heye. Em wek Meclisa Şingalê dibînin îro ne çaxê avakirina Şingalê ye jî. Ji vî serî aliyê emnî ve. Ji aliyê dî ve jî cerîmêt ku DAIŞ pê rabûyî li vê fetra Şingal li destê DAIŞ de heke Gor dîtina me, ew cihê ku hatîne êwirandin, ew malêt hatîne rûxandin bimînin weke xwe. Nêrîna me meclisê ew neyên dest nedine wan cihe, ew bimînin weke xwe ji ku delîleke ji wehşiyeta DAIŞ ku bûne tehtiya vî bajarî xera kiriye û malê sivîl û jara xera kirîne. Ev bibê wek mozixane dema pêş ew heyatê duwelî, ew menatiq şexsiyatê duwelî, ew însan, ew munezematê hiqûqî werin seredana Şingalê bikin, Delîlekî thabit e ji wehşiyeta DAIŞ ku ser Şingalê kirî. Ta nuha topên DAIŞ di navenda bajarê Şingalê dikevin, ji ber ku gundê derdor û nêzîngê 40 ji sedî ji deverê nehatiye rizgarkirin û bi hezaran jin û zarokên Şingalê jî ê ku ji aliyê DAIŞ ve hatibûne revandin bê çarenivîsin û wekû dîtina xelkê Şingalê rizgarkirina xelkê deverê li pêş avakirina gund û bajara. Û her wiha daxwaz jî kirin ku bajarê wan wekû xwe bimîne mîna mozexaneyekê da ku ew karîsat û zulm û zordariya li xelkê Şingalê û bi taybetî gelê Êzdî hatiye kirin nehêta jibîrkirin. Îlham Hesen, Badînan Sad, taybet bo bernamê mor kirin. Belê kak Rêzan wekû te jî dîtî Şingal bajarê Şingalê hatiye wêrankirin û dîroka wî jî hatiye têkdan. Hindek jî dixwazin ku ew derên hatîne wêrankirin bêne parastin da xelk zanibê hemû dinya zanibê ku çend zilm û zordarî û tadayî li xelkê Şingalê hatiye kirin. Nêrîna te çi ye ser vê yekê? Nêrîna min bajarê Şingar bi te du beş, navbeyna wê çiya ye û qiblet û şemal, devera şemalê bi temametiyê rizgarkiriya ya baş ew e niho bête avadankirin û cenabê Serok Barzanî gotibû ez ê meşrûekî bame wê derê ew jî meşrûê Rey Cezîra gelek tiştekî baş e heke wê. Gotina xwe cîbecî ketin xelkê me yê Şingal. Stata niha nehatiye rizgarkirin dever. 40 ji sedî me Eva destê em de behsî Şemalê dikin me divitin wê derê xizmetguzariya dabîn kin, çêkirina medresa, misteşfeyeke baş yanî ez dibînim ji heta Şingal Ta niha ava vexwarinê piştî rizgarkirina Şingalê Belê nêzîkî nîne. salekê. Ta Belê niha rast e. ava vexwarinê û kareba ji xelkê re dabîn nekirîn. Her Ya wiha ya durist xwendingeh jî ya durist ew bû meşrû hatiba rê Cezîre çêkirin lê çend salî dî yanî. Bi heqî bi dizû ew ken berî xelkê me yê Şingarê biçite wê derê ke îstîfadekê bi xwe jê bikin û avedan kin û medresa û misteşfa niho li devera Şemalê çêkin û ya qubletê ew jî ya fera bête rizgar kirin bi zûtirîn wext û ew jî bête avedan kirin ke xelkê me ez dizanim yanî ne mirtah in li bin xîveta û çadira wan de belku nik wan warê wan li ser erdê tirûniştî bin bi wan çêtir e ji derbederiyê û vê rezaleta dibînin li vê derê. Û xizmetguzarî li vê derjî nînin, yanî wekî tu zanî kehreb bi tir ji 12 saeta heta 15 saeta nîne. Medresa li kêm ciya wê teyîn bija dê ji Çemişko êna şariya medresê an medresa Teaxî li sê ciya bi tenê heyî şariya û Zaxo û Yanî heq hendekî dî bine dana li Baedrê, li Şêxan xelkê me vêt qutabî ew jî. Hene lê du saeta yanî ji heftiyê du roja dewam dikin taybetî yên erebî her du roja jî rojê sê saet in. Yanî şeş saeta li heftiyekê de. Şeş saeta ew ew xwendkar di çawa di çawa îstîfadê jê kin. Mamosteya wan zaf ken û ev du saete gelek kêm in an çar saete di usbûê de ya kêm kêm ewa vê eleqin di usbûê de deh saet û ser re bin bo qutabiya. A belê kak Rêzan wekû me gotî me du mîhvanên dî jî hene ew jî ku tevlî xeleka me vê carê jî bin. Ez bîjim yek ji mîhvanên me Xidir Saleh li ser hêla têlefonê ye. Dawî jî wergirin ka carê nêrîna wan jî li ser avakirina Şingalê û çend babetên dî çi ye û Em dê berdewam bin li ser Belê kak Xidir. Belê. Kak Xidir şev baş. Şev baş ser serê bikin. Kak Xidir nêrîna we wekû civata avakeriya Şingalê li ser avakirina Şingalê û nirizgarkirina deverê bi temamî çi ye? Serî de dema we baş bê. Dema te baş. Û Kêfxweş in yanî em beşdarî bernameyê we jî bibin. Avakirina a Şingalê û em niha dibînin yanî wek Meclisa Avakera Şingalê yanî ne pê belîna wî delîlî wî şahidî ku li destê me de wehşiyeta DAIŞ Çend xerabî bi serê bajarê Şingalê de aniye. Îro ne çax e em pê bibelin wê wan enqaza rakin û delîlê wehşiyeta DAIŞ xerab bikin. Yanî me dersek û tecrubek ji karîsata Til Izêr û Sîba Şêxidriş gerek em baş wê bigirin. Wî çaxê jî wisa bi deha belkî bi seda malê milet hatin êwirandin û bi seda şehîd ketin. Ew dîsa wisa li wê fewdê de lijnek hat teşkîlkirin û ew gilêş hat rakirin û xaniyê êwrandîn hatin rakirin jî û heta niha jî yanî mafê wan kuştî û birîndara temam negehiştê tê heta niha jî belkî nêzîkî Yanî tu li gel wê yekê yî tu kak Xidir tu li gel wê yekê yî ku bajar wekî xwe bimînê eê xelkê Xwedanê wan dikana wan mala dê qebûl kin? Yanî ez ê nuha bême ser wê xalê jî ji te re. Yanî xîlala du sal Til Izêr û Sîba Şêxidir feqet însanê kuş malbata wî şehîd ketîn belkî ji bîr nekiribû lê behra bitirê milet ji bîra kir lê en ji ber çavê wan hate rakirin. Gereke Şingal wek xwe ev cihê hatî êwirandin bimînê. Em karin wan însana wan xweyî mehela wan xweyî mala tewîd bikin înşela dema pêş dema cînosayd werê qebûlkirin wê tewîda her kesekî bi edalet bin destinî paqiş re licneka bi behwerî werê teşkîlkirin ji gelê Êzidiyê Şingalê û însaninî baş î xwedêtirs Ew pere bikeve destê wan de ew malbat hemû bêne tewîdkirin. Ne weke Til Izêr û Sîba Şêxidirê licnek ji aliyê cîhetekî siyasî ve werê teşkîlkirin û mal wan hejare, wan belengaza, wan êxtîme bixwe û. û ji berjewendiyê xwe re bi kar bînê. Belê. Kak Xidir tu tu rolê hikûmeta Şingalê tu çawa bînî piştî wê fermana bilez? Rastî jî na hikûmeteke Şingalê nîne û ev hikûmeta Şingalê yanî ne wek em bêjin qaymeqaym piştî cenabê Miyeser ji ciyê wî danîn heştê heyva deh de yanî em vê şer'iyet nabînin rastî jî. Lê ev ne ji qebelî hikûmeta merkezî ya Iraqê hatiye qebûlkirin û ne ji qebelî şerb hatiye hilbijartin. Şer'iyeta vî qaymeqaymî bi dirustî jî nîne û ew meclis qeza ê ku dev ji Şingalê berdayî roja sêyê heyva heşt û hemû çûn çi çûye başûr û çi derketî derveyî welat jî li Şingalê xwedî derneketin. Em îro şer'iyeta wan jî nabînin ku xwediyê Şingalê bin jî û hikûmeta Şingalê bin jî. Ev rolê ku niha tê leyîstin jî em bînin fewda ye, derfeka hûn zanin yanî hikûmeta merkezî ya Iraqê de jî û li Herêma Kurdistanê de jî yanî mesela fesadê întîşar bûye. Xesîl emwal, fesad îdarî hemû tişt dabû. Ew em bêhnin gelê gelê me derdikeve calda de û û daxwaza vî tiştî li hikûmetê dike û va Baş e kak Xidir, baş e kak kak Xidir. Dike bo Ji ber dizîna kak Xidir. malê gel. Em bêhnin ev însan jî vê firsetê dibêhnin ku li vê fewdê de yanî Baş e kak Xidir, ke dengê min tê de te. Kak Xidir, baş e ji ber çi hûn meclisa veker û ew hêzên dî û ew hemû partên siyasî lijnekê ew bikin û hemû kes tevlî wê lijnê bibin û ka carê bi çi şêwazî, bi çi mîkanîzmî da hemû pêk ve Şingalê ava bikin ke xema hemû, hemû dibêjin em xemxwerên Şingalê ne. Em em kesî şingaliya wî înkar nakin û kesî şingaliya wî jî jê wan nakin bes ew însanê şingalê xwedî derneketî û nikarîbû şingalê biparêzê dema ew hikûmet û îdare li destê wî de û hêzên eskerî li destê wî de û ev karîsat li serê şingalê hatî ne mumkin e ew careka dî qebûl biben, lijna teşkîl bikin û serwerîtiya Şingalê jî bikin. Gerek e şinek însanî welatparêzî xwedêtirs î dilê wan bi Şingalê ve û ber zikşewtê êxtîmê me û şeref û namûsê Şingalê bê. Ew kes em ê wî wî demî qebûl bikin, bi hev re em karibin tiştekî ji gelê xwe re bikin û Yanî çi Şingalê bête re. kirin, çi bête kirin hûn ê wan kesa qebûl bikin kak Xidir? Yanî însanên î nav gelê Şingalê de î î bên î behweriya gel pê bê gereke werin qebûlkirin. Gelê Şingalê wan însana qebûl bike. Ne ciheke siyasî yan cihatinî siyasî wê qebûl bikin. Gereke milet wan însana qebûl bike. Belê kak Xidir Ew dîtina dilê min li kak Xidir li ketina Şingalê de kî berpirs e? Bibore çawa? Li ketina Şingalê de li DAIŞ Şingal dagir kir li sê hêva tebaxa sala 2014. Kî berpirs e li wê ketina Şingalê de? Berpirsiyarê yekê îdara mehelî ya Şingalê û û dûr re ew hêzên eskerî fermandarê we û ku cihê jê re biryar hatî de vekişin ê yekemîn ew in. Yanî lê xwedî derneketin, yanî ew dikanê biryar dayî ew hêzên pêşmerge û polîsa û asayîşê pê vekişin, ew berpirsyarê yekemîn in û îdara Şingal, hikûmeta mehelî ya Şingal ew mesûlê sereke ew in. Belê kak Xidir heke dumahîk pirsyar bê rewşa awara li serê çayê Şingalê çawa ye û tê te gotin ku tev harîkariyên mirovî tevlî siyasetê kirîne. Kî qurbanî ye? Welahî gelê me yê Êzidî ji ev demê sala dîn qurbaniyê siraê siyasî û berjewendiyê di hizbane ye û dî min nav hizba de mixabin gelê me dibête qurbanî û heta vê dawiyê jî piştî vê fermanê jî nuha jî gelê me qurbaniya van siyasetê wan e ji aliyê xedemata û negihandina çiwê ve dixwazin ev tişt negihine vî miletî û milet nikaribê li vir jiyan bike û jiyana wî bi zehmet bikeve ku dev ji axa xwe berde. Gelek astengî bi ji aliyê hikûmeta herêmê Başûr ve ji me re çêdibin. Yanî wê roja ha saîqekî şekirê 20 malbata anîbû, nehêlan şekirê wan bigehiye sere got ji ev muwadê wan tevî Baş ew şekir çi çî bû? Şekirekî siyasî bû çî bû yanî? Ew şekirekî siyasî bû ji ber çi nehêlan yanî? Dîtina te. Ma şekir siyasî nanî çime ez rojava ez ma şekir e got berbûyî milî çî tê biçî Şingalê kî beminînê tê vî bivî bidî aîde û malbata ma'al ilm mewadê wan ji xankê û kempê wê derê tê û bîtaqê me wê dil pê re jî bûn nehêlane ji seytera ser avê derbas. Tu çi dixwazî ji hikûmeta Herêma Kurdistan, hikûmeta Bexdayê ku harîkarî bi duristî bigene wan awarên serê çayê Şingalê ke nêzîkî 10,000 awarî serê çayê Şingalê mayne? Daxwaziyê te ji wan çi ne? Me xwest duh licnekê ji qebelî Wizareta Hicre û Muhacirîn hatibû aliyê me. Belkî navê wî kak Abdulmecîd bû, xelkê Başûr bû. Me jê xwest wekalê me yê mewad xidayiya werin Sinûnê vebin û xanesorê wan. Ji xwe heta niha 3500 malbat hatiye çûwê de. Daxwazê wan in yanî hem nivûs hem wek mehkeme û ew ê dî wekala ji wan re çênake. Bes tu ji bîra bike tu ji. Daxwazê milet gihandinê tê û hem mewadê temwînî jî veyan malbata bê çay Şingalê micem'ê me şemalê ew ê ku Bes kak Xidir tu kak Xidir ji bîra neke ku bi têviya xelkê me li sinûrên li kempên sinûrên parêzgeha Duhokê ya Kincî ne. Belê. Yanî min got tu ji bîra neke ku bi têviya xelkê me li kempên sinûrên parêzgeha Duhokê ya Kincî bûyne. Welayî em dixwazin yanî li axa xwe xwedî derkevin. Em Kurdistanê parçe parçe nabînin. Rast e îtîfaqê Sykes-Picot beriya sed salî ye kire parçe parçe lê em tu qîmeta nadine wan parça jî. Yanî îro ev miletê me yê Şingalê ku çoyî Duhokê jî yanî bike sînorekî nêvbera Şingalê û Duhokê jî çêbikin hema eyn wî jî kabinê kê ew sînor çêkiriye. Wî jî weke Sykes-Picot wan dewleta navbere a coğrafiya Kurdistanê qut dikin. Belê, Xidir Salih Serokê Civata Avakeriya Şingalê spas ke te tevlî bernama bernameyê morkirin bûyî. Belê kak Rêzan wekû te dîtî jî kak Xidir bû jî bo çûnên xwe hebûn yên cida ku tev bi harîkariya tevlî siyasetê tê te kirin. Bi rastî ya seyr e nehêlin şekir derbas bitan ar. Ez daxwazê ji Ê cihatê nizanim ew şekir nizanim ji bo. Min ewî got ew daxwazê ji cihatê siyasî dikeyn êt me êt Herêma Kurdistanê ku pêlin erzaq û tişt û ew bo wî xelkê me biçitin. Û nuqteke dî jî berêzî got ew jî parçe parçebûna Kurdistanê îtîfaqiya Sykes-Picot Kurdistan hate çar parçe kirin wekî gotî li gel Îran û Tirkiye û Sûriya û Iraqê. Niho jî niho jî gelek hewlê den vêca ke bo me Êzidiya Şingarê û Welat Şêx jê kifa qetîn ew jî pirêka kantona û wan ez dibînim Iraq enda endama tesîsa awadî Umum el Muttehide da û ya dibin hindek yasaya da çênabitin kesek Iraqê bikete parçe parçe ew jî xelkê wê vê yanî eqlîmî wekî Biryarê li ser bide. Biryarê li ser bide. Belê. Yanî Yanî me nevêt bitir parçê dî çê tu bêjî ew hizb û partên siyasî Şingalê hemû pêk ve biratî şerê DAIŞ'ê dikin û ez bînim ez bînim nuqteke qewetê ya ku Kurdiş Kobanê hat bin ji Wanê hat bin ji xelkê Silêmaniyê ji xelkê Duhokê Erbîl Zaxo hemû li Şingalê di kom bûyn Mil bi milê êk şerî dikin, eva nuqteke quwetê bo miletê Kurd û bo me Êzidiya, min divêtin li wê derê nebite milmilaneyeke siyasî ew ew ehzabna Êzidiya berdene êk, belku ew hatîn gelek yanî em supasiya hêzêd gerîlaya dikeyn, êd pêşmergeha dikeyn ku li wê derê li wê derê berevaniyê ji miletê Êzidî dikin. Înşellah eva taliya taliya firmane bi serê me Êzidiya, çunku me Êzidiya gelek gelek firmanê dîtîn. Min divêt ev taliya wa bitin û li wê derê eke ne pêkirina wan dê ew bitin ku dîsa firman bi serê me bên ji vê meztir. Bila li wê derê pêke bikin. Herek jî dibîje gelê Êzidî û ji berjewendiya gelê Êzidî û min ji ber gelê Êzidî ye û. Berjewendiya gelê Êzidî ew e hidûda zebken nehêlin tundrewê îslamî û DAIŞ û ew bên bikevina dîsa nav kîj û bûkê têzidiya û biben bila ser sengera êk bin û wekî dî jî siyaset. Roja întîxabata sindoqê ew dikarin berî hingî peyvekê ew ê dixwe bikin elanê dixwe bikin û yanî bi wan çêtir e ji niho de bo hingî bo întîxabata wan bikin. Yanî tu yanî ev hevrikî hatiba kirinê li ser rizgarkirina keç û jin û zarokên Êzidî Gelek ciwantir sal û nîvekê li destê DAIŞ deyne ev hevrikiya mezin tête kirin ev nepêkirin bila hatiba kirinê li ser rizgarkirina wan. Belê. Belê kak Rêzan tu wekû Li fermana Şingalê tu jî beriv çayê Şingalê çûyî û wekû şervanekî Êzidî te li wê derê çend heyveka şer kir diger şervanên Êzidî. Gelo ji ber çi jin û zarokên Şingalê çek hilgirtin? Heke te li raporta me jî de dî ku Heyder zaroka lê çek hilgirtibû, edet doşka bû. Belê, wekî ez şahid ser vê çendê Jinka, kala, zaroka jî çek hilgirtbûn. Piştî vekişiyana qewatê temnî li wê derê, pêşmerge li wê der bû. Piştî vekişiyayîn xelel bûn keça bû. Jina û zaroka wan yanî ferdî berevaniyê ji xwe bikin û çeşingarê jî dirêjahiya 72 kîlometre ya yanî her kalekî te dîtba, jinkeke te dîtba zarokek tivingeke li milî bû ke heke da yanî DAIŞ û hat ser wan da girt berevaniyê ji xwe bikin. Ew jî ji ber vê yekê bû ji ber hîfazê ser ruha xwe û Belê tu tu erdê xwe wekû bikin. wekû kesekî êzidî wekû parêzerek tê piştî rizgarkirina Şingal û deverên dî Behşîqa û Bazanê bi çi mîkanîzm yanî bi baş e ku ev dever bêne avedankirin. Belê baş e ma xelkê me hemû yanî miletekî kamil î awarekiriyê di bin kempa de îşit bitin yanî wan jî cî û warê di xwe yê tayên milk û malê xwe yê hey geleka baş e û bi dîtina min ew e sindoqek bête danan ji layê Herêma Kurdistanê ve û ji hikûmeta Iraqê ve û bi harîkariya Dol Elmanîha yan nav nêv dewletî ve sindoqek bête danan û xelkê vê deverê qerebo bikin her kesanek ew bi destê xwe warê xwe çêket û wekî dî jî xizmetguzarî wekî şare'a û misteşfa wan bêne çêkirin û min divêt wextê avedankirina Şingar xelkê Şingar dest bi avedankirinê biket û Behşîqa û Behzanê ka mifayeke madî mifayeke madî ew jî bi xwe jî bibînin. Belê tu wekû Kesek ji binemala Mîrên Êzidiya rolê civata ruhaniya Êzidiyan li fermana Şingalê de her wiha taybetî jî Mîrê Êzidiyan tu çawa dibînî? Belê tiştê herî ew yanî dûrbûna wan ji xelkê me, ji awareya û serdana wan bo kampa ve tiştekî neyê baş e. Civata ruhanî û mîrê jî heta niho Çu cara serdana wê nekiriye belku belku gelek ektera û ewa ji welêt ji dervê hatîn wekî Joliana yanî ew Angelina Jolie ew ê hatîna vê derê û civata ruhanî ji xwe negirtiye biçite nav awareya. Û min daxwaziyeke dî jî min ji xelkê me wela şêxê hey û min ji civata ruhanî jî hey Ma em daxwaz nakin civata ruhanî her kesanekî êzidî bi ratib ket û û wezîfa bo ra bîntin na bes tiştekî besît daxwazê ji xelkê me wela şêx biket van îcara ser xelkê me şingar kêm ket. Ez dibînim hindek dibêjin heykela bi îcar dene ma an diravê şeş heyva ser sê wereqa ji mestînê tê awareya û ratibek û bê me fera. Ez dibînim heke civata ruhanî rabitin bişte xelkê me bi wan kêm bike gelek baş e. Belê Seydayê Rêzan dê çina fasilekî belê bînerên hêja bînvedanek û dê berdewam bin. Belê kak Rêzan. Te behsa rolê civata ruhanî kir. Diga çi hat çi hat vekirin ji aliyê civata ruhanî ve? Civata ruhanî seredana xelkê me kiriba piştî vê ewê ez bînim gelek gelek heke hebe jî ziyaretan bo kampa wan gelek dikê min û te got Mîrê Êzidya jî ye fir bû heke bo mawê du roja hatba xelkê xwe dîtba piştî vê karesatê gelek baş bû û wekîlê wî û ewê tu jî çûbane nav Êzidya gazindê wan dîtbane û ji nêzîk ve wekî nuh min amaje pê kirî ji Emrîka tên bes awara bînin ez bînim tiştekî ciwana biçin nav xelkê me bînin û rezaleta wan bi rastî wekî gotî mesat nav kampa wan dê tên. Belê biryar bû ku Qaymeqamê Şingalê jî tevlî xeleka me vê carê bê. Me peywendî jî pê kiribû, me got wê tê jî lê ev çendîn cara peywendiyê pê dikin telefona xwe narake. Hêvîdar in ku telefona xwe rake û bersifa xelkê bide û bersifa pirsyarên Xidir Salih bide û herwiha çendîn pirsyarên dî jî hene dê arasteyê wî kin. Hêvîdar in ku telefona xwe rake û xwe li gazindê xelkê bike xwedan. Belê kak Rêzan lijnek tê te gotin ku lijnek bête çêkirin li ser avakirina Şingalê çi bête kirin çi şêwazî yanî ew lijne bête kirin de harîkarî bên yan jî kongirekî nêvneteweyî bête kirin li ser avakirina Şingalê. Belê wekî me amaje pê kirî danana sindoqekê ji layê Herêma Kurdistanê ve û hikûmeta Iraqê jî heta niho devera Şingar hesab qanûnê ya di bin mada 140 li destûrê Iraqî de hêşta veneqetiyaya ji Iraqê ew jî berpirsa qerebûkirina xelkê me û Herêma Kurdistanê jî xwe lê bikete xwedan û sindoqeke nêvdewletî avedankirina Şingarê û xelkê me Serperiş bin ser wê ser wê. Belê kak Rêzan bêjim me hindek birader jî li ser hêla telefonê hindek telefonê wan jî wergirin. Şev baş. Elî êvar baş. Êvar baş. Çawan kakê Elî başî? Serçava spas. Ke to li ser vî babetê ke te hindek pirsyar hebin kerem ke. Belê ez dîşiz xerabîna mêvanê te dikim. Xêr û silamet serçava. Bi rastî min gelek pirsa hene min negotî tu hene kakê Elî. Bi rastî kakê Elî îro Şingar bi rastî bûwa weka ji Kobanê pêştir bû bi rastî kakê Elî. Şingar geleke xerab e ava deh rojên ez ê wekî şervanekî Şingarê ez axîr ez berevanê şaxa Şingarê dikim bi rastî ne pêşmerge me jî çi meaş nexwem bi xêr ez axîr ji berevana Kurdistanê dikim ji bera axîr ji berevaniya Şingarê dikim. Bi rastî gelek cara Şingar gelek ew têk çû bi rastî vê gavê ez bêjim bi zehmet çêbê vê ava bibe. Bi rastî halê wan gelekî pîs e, xerab e ciyê de gelekî tu bê sehkî halê wan bi rastî bê ser û ber e. Kakê Elî heke vê gavê qayme qayme Şingar telefonek bo wan neke me çawa awara telefonê kene. Rastî jî me me du cara peywendî pê kiriye berî bername ku dê tevlî bernama me bê her wiha çendîn cara peywendiyê pê dikin telefona xwe ra neke daxil da gilî û gazindê xelkê bêjinê tê. Belê peywendiyeke dîke me hebê. Alo bira. Ferman ji Baedrê. Belê bira ez Ferman ji Baedrê ji Mehya Baedrê. Xêrat nav parêzer Rêzan Mîrza Bekên bo bernamê hawa. Sopasiya te û bernamê te dikim. Rastî bernamekî zor xoş e. Û bi rastî sopasiyaka Xidir jî dikeyn bo bernamey peyvên ciwan kirin û sopasiya kak Mihemed kên xwezîka wî pişikdarî bernamey de kiriba çiko Qaymeqamê Şingal Reîs Wehde Lîdarî yê Şingal û li destpêkê em xwe serbilind bînên kesên mîneka wega Rêzan Mîrza Beg parêzer ku bo çendîn meha pişikdarî di şerî de kir çiyayê Şingalê xwezîka kesên mîna weka parêzer Rêzan Mîrza Beg hebana di nav binemala mîrî de ne bes Rêzan heba sedan wek kesên mîna weka Rêzan hebana çunke ya ser bû li ser binemala mîrî kesên weka Rêzan hebana Di wê tengaviyê de seredana çiyayê Şingal kevane. Kak Ferman tu çi dibêjî, tu çi dibêjî ji qaymeqamê Şingalê re ke ela ke me gotibû û gotibû dê tevlî bername we bûm û telefona xwe narake tu çi dibêjî ya qaymeqamê Şingalê? Xwedê diyar e karekî fer heye, çiku ew jî gelekî meşgûl e bi kara ve û bi rastî wek wan bînî qeymeqamek ne bes qeymeqam e, fîdayî ye bo Çiyayê Şingalê çunke li destpêkê me dît wek pêşmergehek ne wek endam parlemanek li Çiyayê Şingal bû bergirî dikir. Ewî jî weke mîna Kak Rêzan li wê rê bû, ew jî bo çendîn meha li destpêkê me dît. Diyar e ha bo bes diviya destpêkê vê ji te de min karekî fer heye. Belê, spas bo peywendiya te û pişkdariya te li di bernameyê morkirin de. Belê kak Rêzan, çi yanî bi dirêjahiya dîrokê gelek hêriş û fermanên mezin li ser xelkê Êzidî hatîne kirin ke nêzîkî 73 fermana, çi cewaziya vê fermanê digel êdî nêrîna te? Ez bînim tu cêwaziya hende nîna belku firmanê di berî niho meztir bûn jî ji vê. Belê ew firmanê di berî niho wekî niho e'lam û nivîsandin û ew nebû. Herçî tiştê hat ba nivîsandin dijminê me sot an wê nivîsî wekî xwe dinivîsî ew jî wekî niho jin ku kîşko ew dibirin û malê êzidiya talan dikirin û xelkê me yê êzidî hemû dikuştin. Biçûk û wekî niho difirotin em çû cêwazî nebû. Ez bînim wekî vê bû. Yanî wekî vê bû lê ew kesên bi xwe ferman jî dayîne serê Êzidî her wan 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 dîroka nivîsî destê wan dabû lê niho em spasiya Tehaluf Dewlî wan dikeyn û û xelkê me yê Kurdistanê pêşmergehî her ji Kobanê wekî min gotê û xelkekê pawara Êzidiya ve hatî ew bo me nuqte quwe ye gelek wekû wekû nû Êzidî bimînin xelkek harîkariyê dike berî nû ev tişte nebûyna. Belê kak Rêzan bi rastî me pirsyar jî gelek in bila me raporteke dî jî heye da em pêk ve bibînin û dê berdewam bin. Belê temaşevan hêja da em pêk ve vê raportê bînin li ser wexerkirina kesayetiyekî Êzidî ji xelkê Xankê. Da em zanibin ew kesayetî kî bû. Şêx Cindo Şêx Kopo li sala 1948 li gundê Zeyniyatê ser bi qeza Sêmêlê ve hatiye dinyayê. Ji binemaleke Kurd perwer û ji aynê Êzidiyayê û şêxê eşîra Hewêriyayê û ji binemala Can Bolatî ye. Her ji zarokên wî de dest bi hilgirtina çekê pêşmergeyê kiriye bo berevanîkirinê ji axa pîroza Kurdistanê. Li sala 1964 ê bûye pêşmerge digel evan hevalan Mala Bekir Mamê Qehremanî xelkê parêzgeha Hewlêrê û Mam Ibêd xelkê Kelekçî û herwesa digel Elî Mam Êzdî ne. Û Xelîl Hewiyatê û Hesen Zîwikî û Salih Nerm û Qasim Hesûn peşderî şoreşa rizgariya xwaza gelî Kurd da kiriye. Belê ji ber helwîstê wî yê Kurdan hate nefîkirin bo parêzgeha Nasiriyê. Belê piştî çend salan dizivirit û dîsan peywendî digel Hesen Nermo diket û li sala 1977 dê bite êk ji rêxistinên nehîniyê yên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û li sala 1991 pêşdar bû di serhildana gelê Kurd de Ji bilî karê pêşmergê rolekî berçav hebû ji bo çareserkirina arîşên komelatî û civakî yên Êzidiyan. Her ji ber jêhatiya wî bûye kargerê komelatiyê li sala 2004 li Badînan û li sala 2007 dê bite êk ji endamên civata Serokhozan li Bexdayê anku Perlemanê Serokhozan. Li demê ferman bi serê miletê Êzidî de hatî li Şingalê li sê heşt 2014 dîsan Xwedê jê razî Şêx Cindo Şêx Kobo rolekî berçav hebû herwesa her ji roja êkê ya wê karesatê Dergehê mala xwe vekir û milk û malên xwe di xizmeta awareyên Şingalê de kiriye û rojane seredana aware dikir û li ser kêm û kasiyên wan dirawistiye da ku destê harîkariyê bigehînte wan. Her wisa Xwedê jî razî Şêx Cindo berdewam peywendî digel serkirdatiya Kurd de bû û bi taybet cenabê Mam Celal Serokkomarê Iraqê û Sekreterê Giştî yê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û Kak Kosret Resûl Cêgirê Sekreterê Giştî yê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û Cemîl Hewramî Berpirsê Komalatiya Pêşmergeyên Dêrîn û berêzan Mala Bextiyar û Quba Taliban û Ednan Miftî Welîd Cumbulat di dîdarên hevdîtinên pêk tînan da ku dengê miletê xwe bigihîn te wan. Her wisa Xwedê jê razî dîdarên taybet digel Welîd Cumbulat li ser rewşa Diroza û Êzidiyan digel pêk înaya ku Welîd Cumbulat serokê parta hevgirtina pêşkeftî bû li welatê Lubnan lê mixabin dilê wî yê mezin li roja hînê rêkeftî 19 î du 2016 li nexweşxanê jî lêdanê dikevit û diçite ber dilovaniya Xwedê. Lê Xwedê jê razî jî heta dumayîk rojên xwe jî daxwazî ji zarokên xwe û binemala xwe kir ku li ser rêbaza heval Mam Celal bin ya ku bi destê pê kirî û her dem dilsozên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bin jî ber ku bi xwîndingeha xwe dizanitin û fêrî azadî û aştiyê û mirovatiyê lê bûye. Di rê û rismekî hejî de û piştdarî hejmareke mezin ji rihîspî û maqûlên Êzidiyan û Misilmanan û berpirsên hizbiyên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan rê û rismên veşartina Xwedê jê razî Şêx Cindo Şêx Kobo Li cem mezargehê Memê Şivan li Xankê hate xakê spardin. Bi tiriya 3000 kesa jî her seredana wî kirine û çendîn yê şevekî û du şeva û yê sê şeva û yê bi tir ji deh şeva jî li dev me mayî û birader ji bi tirî awa xelkê me yê Şingalê bi tirî ji du sala piştî vê karesatê yê li dev me mayîn û heta nûkeşê em xizmeta wan dikin wek erkekî mirovatî û erkekî pîroz yê mirovatiyê û Heta dawî we xerçî em her wekî zarokî dû jî di xizmeta hemîn êzidiyan de ne ji hemî buhara ve ji aliyên civakî û ji aliyên komelatî û. Şêx Cindo rastî zilamê êd weka wî dikêm bûn. Ez bêrima ta zêtirî 300 kesî î Şingalî awara heme bi xwe girt. û ewa ew îşa lê jî derkevtî dibêjim yanî sê sedî heştî yanî merema a Şingal emrê Xwedê kir û yanî wî çu cara ji kesî aciz nebû daîmen koçka wî ya vekirî bû daîmen ciwamêr ser de dihatin. Dînîstahil bû, şêxilmişayîx bû, wela ciwamêr bû. Miryara xisar kir, dayîn standin, çûyîn hatin, bawer bikî rojina 150 şexsî li vê dirê zad dixwar û bi dirav, bi dayîn, bi standin texsîr nekir, şêxil mişayîx bû ji kîsma hemû çû. Îşellah zar wê wî wê gane wî. Em gelek daxbar bûn bo xirkirina bavê min Şêx Cindo Şêx Kopo kesanekî navdar bû nav civaka Êzidiya Hemiyê de û herwiha li devera Hewêriya. Belê wexirkirina bavê min ne pes dilê me tenê êşand belku dilê deverê hemî. Wexirkirina kesanekî bernasê bi di civaka êziyatî de wekû Şêx Cindo Şêx Kabo valatiyeke mezin di civaka êziyan de hêla. Ji ber ku ev xwedêjeraziya î bernas bû bi karên mirovatiyê bo hemû tex û çînên Kurdistanê bi taybet jî piştî karesata Şingalê bi awareyên Şingalê destdirêjiyeke mezin bo wan kiriye. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat. Taybet bo bernameyê morkirin. Belê em jî dibêjin Xwedê Şêx Cindo hemû miriya birehimînê. Bi rastî jî Şêx Cindo û zarên xwe texsîr nekin li demê awarebûna xelkê Şingalê. Her wiha kurê wî jî niqîbê pêşmerge sale serê salekê bitir li senterê bajarê Şingalê şerê çeteyên DAIŞ'ê dike. Xwedê bike biya dumahîk nexweşî. Belê kak Rêzan heke wekû te jî dîtî gelek gor komel li Şingalê hatine dîtin. Bi rastî me divê em vê pirsiyarê arasteyê qaymeqamê Şingalê bikin lê peywendiya me wernagire. Fera çi bête çi kirin da ew gor bêne parastin? Fera lijna cînosaytê hîmayekê ser van gorê bi komel bikin û ez daxwazê ji xelkê me yê li evê li Şingalê dikim pêşmergeha û xelkekê lê dest nekin wan gorê bi komel û çavê wan lê bitin wekî çawa çavê wan li dijminiya nête wan wisa çavê wan li wan gorê bi komel bin ke heqê miletê me nête xwarin ji ber edile ne bo cînosaytê. Heta munezematê dewlî ew tên wekî gotî pişkinînê ser dikin û iktişaf dikin. Belê. Tu rolê berpirsên hizbî û yên hikûmî yên Êzidî tu çawa dibînî piştî fermana Şingalê û ji ber çi Hindek gelek li ser dezgehên ên torên komelayetî belav dikin ku rolê wan wisa mezin nîne, taybetî jî li daxwazkirina mafên gelê Êzidî ji hikûmeta Iraqa Federal. Li heman dem de ke bînin hikûmeta herêmê şerekî siyasî qurs jî dike li gel hikûmeta federal da ku mafên xelkê Kurdistanê bi dest ve bînê. Bi rastî mafê mafê Êzidiya ye miletê Êzidî xastin ev deverê ser be Mûsil û û ser be dev ewa Mûsil va mihafida Mûsil. Ev mesuliyet me daxwaza ev mîzaniya bo mihafida Mûsil têtin, min û mihafida wî dane bînin ber û avedankirina Şingal bînin. Mafekî rewayê Êzidî ye ku daxwazî bikin. Ez bînim çû kêmasî tê dayîn neke daxwazî bikin. Tu rewşa awara li kampên sînorên parêzgeha Duhokê tu haydarî rewşa wan î? Belê mixabin. Çawa rewşa wan çawa ye? Gelo hikûmet bi erkê xwe radibe wekû ku tu çûyî nêv wan û seredana wan dikî? Mixabin miletekî kamil di bin xîveta DAIŞ dibe teve ciyê daxê ya. Miletekî kamil nêzîkî 500 hezar nifûsî û ya duwê jî tiştê herî nexweş evê zivistanê kehre bi tirş 14 15 saeta qetaet bitin û xelka gaz derengî tê teweze'kirin an bê teweze'kirin jî geleka kêm a. Min ew ew diwe jey melumat ku li kampa yanî li heykela wan gelek kêm têt ew kirin û ya duwê jî medresa li hemî dera nînin yanî pêtiviyê medrese bi wan zav bin û û mamhosta o jî zav bin û ez daxwaza hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim wekî xelkê me mizaharat ket çû kes sere wan mizahara nêne girtin mafê wan e bila bi xwe mizahara bikin bi şiklekî qanûnî ew jî qanûnî ew e ku nahî an qaymiqamî an li dereke mihafizê bin vêt mohletê wergirin ji wî cihî û diyar kin xelkê me jî diyar ketin ka çend mirov in û egerê wan ê Berî çend rojek e kek Rêzan berî berî çend rojek e arîşek dirust bûbû li kampekê hindek kelûpel harîkarî dabeş dikirin arîşek nêvbîna polîsa û û xelkê aware de çêbûbû. Piştî dezgehên ragihandinê taybetî jî Badînan Sad çûye wê derê hindek ji dezgehê yanî ji Badînan Sad re peyv bûn. Piştî hingê bi xwe polîsên wê kampê gazî wî kesî kiribûn ka derbirînê ji raya xwe dike. Her wiha gazinde ji wan kiribûn. Ez bînim ev polîsê ev polîsê gazî wan kirî ew ne ser çû maf e wî çû maf nîne gazî hawelatiya biketin heke tiştekî neyasayî nekirbitin. Û ewan kesa heq wê hey biçin bi xwe skalaya tomar kin li nik zabitê wî an jî heka tund û tîjî beramberî wan kirbitin li mehkema û dera wan skalaya xwe ew ketin dawa xwe. Belê kak Rêzan tu wekû parêzerekî Êzidî hejmareke xortên Êzidî piştî vê fermanê Hewek çêkiribûn, hemlek çêkiribûn bi navê Hemlet Elif Dînar. Harîkarî ji wan kesên ka rewşa wan a aboriya baş kom dikirin, her wiha ji Lalişê bi xwe jî harîkariya wan xêzanên kêmdiramet dikirin. Lê wekû wan li ser Facebook ragihandî ku ji aliyê yasayîşê ve karê wan hatiye rawestandin. Tu çend yasayî dibînî û diviya çi hatiba kirin? Ji ber çi rêgirî li van kesa ka armanca wan harîkarîkirina xelkê ye? Harîkirina xelkekê geleke baş e. Bes ez dibînim ke dezgehê emnî, asayîş û ew wextê minezemeke wisa Hemlet Elif bitin an xêrî wê bitin, molet nebitin. Ez dibînim wekî gotî esbabê serekî ew in, îhtîmal wan molet nebit. Welo min de melumatê te ser nînin. Bes em daxwaza miletê me dikeyn bila minezematê te wisa berdewam bin bo harîkara harîkariya xelkê me. Belê reng bû ku yek ji endamên wê hemlê jî tevlî vê xelekê bibê lê ew jî diyar e li ber dest nîne. Kak Rêzan yanî gelek parêzerên Êzidî heyne, gelek qadî heyne, gelek mudeîl am heyne ji ber çi ta nuha Lijnek yan jî ew parêzerên Êzidî daxwaz nekirîne ku Îdîa Ama Kurdistanê yan jî Iraqê, Mehkema Federalî ku ew kesên berpirs li ketina Şingalê de ku biçine ber dadgehê, bibine ber dadgehê. Ên tu dibêjî ji ber çi ye? Aya xeta sor e, aya ji ber nikarên, ji ber çi ye yanî eger çi ne? Îdîa Am Heqê hey van kesaya bite dadgehê û dadgehê eskerî. Her kesanê teqsîrî di şolê xwe de kirbit û şingar dest vehêlay dadgeh dê bi xiyanel uzma dadgeh ketin. Nêrîna te ke dumahîk pirsyar bê ji ber heval dibêjin demê me nemaya. Ji ber çi partên siyasiyên Kurdistanî û bi hindek kesa ve Hindek kes diyarkirî ne, hema her ew kes in. Ferman çû, hat. Her ew kesên diyarkirî ne û her karên Şingalê û deverên diyên Êzdiya li destê wan kesa de ne. Ke me me seda bi hezaran însanên çalak heyne, însanên pispor heyne, yasanas heyne. Ji ber çi ye yanî nêrîna te tu dibêjî ji ber çi ye? Nêrîna min baştir a ev şebab bikevine van ciyatê şuxul û taqat û şebabê teyn gelekê baş a. Ez daxwazê ji Herêma Kurdistanê dikim ev kesanê gendeliyê wan dikin tu cara et ciya de nehêlin hema her ji Hewlêrê heta Şingar wekî gotî ji van kesanê gendel paqij kin. Yanî hindek kes heyne wekû xortên êzidî dibêjin, wekû çalakvanên êzidî dibêjin ku rêgir bûyne û nahêlin bigene cihên biryarê û her wiha nizanin melefên êzidiya li wan partên siyasî de li destê kê de ye û ji aliyê kê ve tête birêvebirin. Wekû cînosaytê wan ez bêjim li jinek wa hey welim gelek malûmat ser vê ewê nînin. Belê parêzer Rêzan Mîrza Beg spas ketê mîhvanê bernamê mor kirin bî. Belê temaşevanên hêja li vê derê em gehiştine dawiya xeleka xwe vê carê ta xelekeke dî û çendîn babetên diyên germ û girêdayî bi rewşa Êzidiyan ve bi xatira we.